Îro danê sibê li bajarê Montreuxê bi ser welatê Swîsre ve dest bi civînan hate kirin û hêvî ew e ku li Cinêvê berdewam bibin û hemû şandeyên pêwendîdar bi krîza Sûriyê re hatin û ev civînana bi beşdarbûna şanda opozisyona Sûriyê ku ji aliyê Hevpeymana Niştimanî ya Opozisyona Sûrî pêk hatiye ji 10 kesan bi seroketiya Cerba û 5 endamên cîgir û gelek şêwirmend û di nav şanda opozisyonê de 5 endamên Kurd hene û li gor zanyariyên ku opozisyona Sûriyê belav kirine, hejmara endaman nêzîkî 20 kesan e têne parvekirin li ser şanda fermî û teknîkî û li gel çar kesayetîn leşkerî ji hundirî Sûriyê amade bûne û şandaya Kurdî pêk tê bi seroketiya Hemîd Hec Derwîş û Doktor Hekîm Beşar û Brahîm Biro û Kamîran Hac Ebdo û Nesreddîn İbrahîm û her wiha Mistefa Sîno. Û hêjayê em bi bîr bînin ku rêjeya gelê Kurd li Sûriyê 15 ji sedî ne û wek hemû pêkhateyên din yên li Sûriyê dijîn nûnerên xwe di Cinêva didiyan de hene û her wiha şanda rejêma Sûriyê pêk tê ji rawêjkara Esed ya siyasî Buseyna Şaban û wezîrê ragihandinê Umran Zebî û hinek kesên din ku hejmara wan nêzîkî 10 kesan e û di nav wan de Kurdek bi navê Husam Elaeddîn ku bi xwe xelkê herêma Efrînê ye û li gor zanyariyan ti carî ev kesa li kurdetiya xwe xwedî derneketiye. Û di dawiyê de divê em bi bîr bînin ku çendîn car Cinêva didiyan hate paşxistin ji sedem û egerên ku nakokiyên tund û tûj hebûn di navberî beşdaran û îrada navnetewî de. Û her wiha Cinêva didiyan berdewamiyê ji Cinêva yekê re û ji alîkî din va PYD tê de ne beşdar e ji ber ku desteya hemahengî ya niştimaniya Sûriye opozisyon ku PYD tê de endam e ragihand ku beşdarî Cinêva didiyan nabin. Û çavên hemû Sûriyan û xêrxwazan li ser civînên Montreux ne ka wê çi bi xwe re bînin. Can Bapîr, Bernama Ark.